Meydana siyasî ya Şîe ji çendîn aliyan ve guherîn bi xwe ve dîtiye û Malikî û Sedr baca vê çendê didin, Îran jî li cihgirê wan digerît. Amro Hekîm jî di çaverêbûnê de ne. Piştî nehevsengî di helwîst û kiryarên Muqteda Sedr serokê Rewta Sedr de peyda bûn ku careke digel xwenîşandanên sala 2019 bû. Paştir daxwaz kir bihêze û xwenîşandan bihêne bêdengkirin. Noke jî bêdengî û bêhelwîstî hilbijartiye. Çunkî bi hatina Mustafa Kazimî êdî rolê bizwînerê cada bi Sedrî nahête kirin. Demekê de xwedanê zêdetirî 50 kursiyên perlemanî ye. Ev e bûye eger Îranê bawerî bi wî serkirdeyê diyarê berhelistkar nemînî. Nûrî El Malikî serokê dewleta yasa jî yê baca bi cih hêlana kursiya serokwezîrê didet ya ku li sala 2014 wîlayeta wî ya duê bêdawî hatî. Vê yekê selmand ku Malikî ji bilî serokwezîriyê ew karektere nîne yê bişêt guherînê di hevkêşeya welatî û berjewendiyên Tehranê de peyda biket. Çunkî Malikî hemî hêza xwe bo şikestin pêynana hikûmeta Heyder Ebadî bikarîna lê ser neket. Her wesa hemî şiyan bo rêgirtin lê pêkînana kabîna Kazimî mezaxtin her toşî şikestinê bû. Baştirîn belge jî ew e li vê hefteyê Muhammed Cewad Zerîfî wezîrê derveyê Îranê seredana Iraq û Kurdistanê kir û digel pitiriya serkirdên hizbî û hikûmî kom bû. Lê dîtina Malikî her dê lîsta seredana wî de nebû. Derbareyî vî babetî Xalib Şabender siyasetmedarê Iraqî dibêjît, Li gorey zanyariyên serkirdeyên dewleta yasa, helwîstê Muhammed Cewad Zerîfî heta wî radeyî Malikî tore kiriye ku noke eniyet heye bê êkcarî peywendiyên xwe digel Tehran bibirît. Ev seredana Zerîfî bi beşê duê xala werçerxanê di hevkêşeya Şîeyan de dihête dîtin. Çunkî wezîrê derve bi tenê çav bi Hadî Lamrî serokê hevpeymaniya Feth û Ammar Hekîm serokê Rewtê Hikmek hev. Çunkî Amrî di pitiriya babetan de digel serkirdên Komara Îslamî hevre ye. Bi taybetî jî derêxistina hêzên Emrîkî û dijayetîkirina Erebistana Siûdiye û pêştevanîkirina grûpên çekdar. Lê Ammar Hekîm ku xwedanê hevpeymaniyeka 42 kursiye lê perlemanî, bi temamî piştevaniya xwe bo hikûmeta Kazimî dopat kiriye û peywendiyên xwe digel welatên kendavî xort kirîne. Desthilata Tehran jî ev du kese divên. Êk dostê Riyaz û Washington bît û dê biya vê diyalogê de bikar bînît. Yê duwê jî neyarê wan bît û weko gef li ser berjewendiyên Riyaz û Washington bikar bînît.